هەفتەمێ بەردەوامیە بۆمبەبارانکردنا دەڤەرێن لە باکوورێ سووریە بە تایبەتی باژارێ ئیدلیبێ و گونداوارن وێ ji aliyê rejîma Esed û Rûsyê ve hêzên li rejîma Esed bi piştevaniya Rûsyê kariye pêşveçûnan bi dest xwe ve bîne li bajarê İdlibê û devera Til Esman ya stratîjî kontrol bike. Rojnameya Alwatan ya bi ser rejîma Esed ve ragihand ku dohdanê sibehê rejîma Esed li gundawarê Hemayê proseyeke leşkerî pêkanî û di encama wê proseya xwe ya leşkerî de kariye her yek ji gundê Til Esmaniyê stratîjî û cenabrê heroha gundê Elbana li gundawarê Hemayê kontrol bike û pêşveçûnan jî bi dest xwe ve bîne. Eman rojnameyê da zanî ku ew e proseya leşkerî ya rejîmê bi piştevaniyeke Rûsî hate encamdan. Ji alê xwe ve jî Rewangeha Sûriye ya mafê mirovan te kes kir ku doh derengiya şevê Artêşa Sûriye gundê Til Esmaniyê stratîjî li gundawarê Hemayê li Bakurê Sûriyê deste serkir û xiste bin kontrola xwe de. Eroha xalên xwe jî li wê deverê bicih kir. Eman rewangehê da xuya kirin ku ev pêşketina hêzên rejîmê hat piştî kontrolkirina rejîma Sûriyê bi piştevaniya Rûsyê ji gundê Ed Cenabra li başûrê Til Esman. Ew jî piştî encamdana êrişên esmaniyên gûr li ser heman gundê. Li alîkî din ve Ajansa Anadolya Tirkiye eşkere kir ku grûpên çekdarên ku li Idlibê dimênin hewla bersivdana êrişa rejîma Esed kirin. Lê hewlên wan bi ser neketû neçar bûn ku xweşdeverê vekişînin. Amece jî kir ku ev cara yekê ye ku hêzên rejîma Sûriyê di nava bajarê Idlibê de pêş dikeve û destkeftinan bi dest xwe vetîne. Devî imzekirina rêkeftinan di navbera Tirkiye û Rûsyê de derbarî Idlibê. Eroha Ajansa Anadol da zanîn ku artêşa Tirkiye ji bo bihêzkirina hebûna xwe li ser sînorê navbera Sûriye û Tirkiye de proseyên leşkeriyê nû pêk aniye ku karwaneke leşkerî ji zerîpoş û tank û leşkeran pêk dihat rê kir wilayeta Kilisê ya hevsînorî bi Sûriyê re.